Ev karîsak çêbûyî bi serê vî miletî hatiye kan li Sûrî be kan li Tirkiyê be kan li menatiqê Cindirêsê be menatiqê Kurdî be ev di raya min de halak însaniyê bi gedd el-nezer enno wella filan wa kirî û filan wa kirî min el-mefrûz cîhetê e'lamê kamîleten çi tiştê xêrxwazî derbas be bê seclandin û bê wesqandin û bê bê muraqebekirin. Ev kesêk derbas dibe divê tevayî li erdê nekeve, kesêk qetimandî divê tevayî li erdê nekeve. Bil exes xêrxwaziya Berzanî karekî gilkî gilkî giring baş kirin û hiştin gi îro serê me Kurda ji ber vê xêrxwaziyê bilind be gi menatiqê derbasî menatiqê Kurdî bû, ê Erebî bû, ê Tirkî bû cuda nekir neviya hanê filan û neviya elan e. Cuda nekir me orta filan û filan. Min el mefrûd e'lam jî bi ekmelîha cuda neke.